Li Sûriyeyê Amerîka bersivê dide Îranê. Hevdemî êrîşên berdewam ên li dij baragehên hêzên Amerîkayî yên li Sûriya û Iraqê, Amerîka baragehên Sîpayî Pasdarên Îranê dide ber xwe. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku wan 80 Çiriya Paşîn, saziyeke Sîpayî Pasdaran, li rojhilatê Sûriyeyê bombebaran kiriye. Wezîrê Berevaniyê yê Amerîkayê Lloyd Austin gotibû ku êrîş li dij depoyeke çekan pêk hatiye û ev jî bersiva êrîşên li dij hêzên wan e. Rewangeha Sûriyeyî ya Mafên Mirovan li bara heman êrîşê eşkere dike ku 9 kesên girêdayî komên Îranê di wê êrîşa li Dêra Zorê de hatine kuştin. Rageşî her diçe di navbera Îran û Amerîkayê de gur dibe. Ji wexta ku şerê Îsraîl û Hemasê dest pê kiriye, komikên ku tê gotin girêdayî Îranê ne, baragehên Amerîkayî didin ber êrîşên dronan. Li gor Pentagonê ji ber êrîşên ku destê Îranê tê de heye, 45 leşkerên wan birîndar bûne. Lewra şopîner dibêjin ku şerê Xezayê dê bandorê li gelek welatan bike û krîzan di hundirê wan de gur bike. Vê gavê li Sûriyeyê li hêlekê Îsraîl û Amerîka û li hêleka din jî Îran serkêşiya van krîzan dikin.